Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriya Kongreya Rêxistina xwe ya Swêdê li Stockholmê darxist û navê kongreyê bû Kongreya Kobaniyê. îro rêzek ji konferansê me yê got em li Ewropa çêdikin îro dora welatê Swêd bû. Berî di heftiya em li Holanda jî ma ew konferansê xwe pêkanî li Danîmark jî. Her wiha li Swîsra jî niha îro em li Swêd konferansê xwe çêdikin. Konferansê Rêxistina Partî Demokratîk Kurdistana Sûriya. Ev konferans bêhtir li ser pirsa yekbûna va partiyê me yî got di kongrê me yî di heyva çara de Gol Kurdistanê pêk hatî dewamiya wê ye yanî em rêxistinê xwe êdî bi yek dikin. Her wiha plan û armancê xwe yî pêşerojê li her welatekî tespît dikin. Xebatê me yî li derve li ser sê hîman e. Hîmek jê têkiliyê bi welatê got em lê dijîn yanî hem rêxistinên hikûmî hem rêxistinên nehikûmî ew hîmek ji waya. Yek ya dî jî têkiliyê bi partî û rêxistinên Kurd û Kurdistanî û Rikberiya Sûrî û ew jî hîmek e ya dî jî mesela revenda Kurd e û têkiliyê pê re. Berî pênc mehan, çar partiyên Rojavayê Kurdistanê piştî gotûbêjeke dûr û dirêj yekîtiya xwe ragihandin û navê partiya nû kirin Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriya. Rêxistina Swêdê ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê konferansa xwe berbdawî vedibe. Ji ber malwêraniyên ku bi serê Kobanê de tên, navê konferansê bûye Konferansa Kobaniyê. Dê Kurdistaniyên li Swêdê çaverê bin, di warê praktîkê de ev rêxistina hanê dê çiş Kurdistana Sûriye re bike. Salih Kobanî, Kurdistan TV, Stockholm.